Heme cûrkirina çavkaniyên dahat ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Kabîneya Nehem ve yek ji armancên sereke yên serokwezîran bûye ku nimûneyeke can jî ku geştyariya taybetî jî li Zaxo û navçeyên dewrûber e. Zêdetir vê mijarê û pêşxistina aliyê geştyarî berjewendiya welatiyan û hikûmetê jî dabikîn. Birêz Çiya Emîn Rêveberê Geştûguzara Zaxo payekî rast e xweş Zaxo digel me de ye. Birêz Çiya gelek spas ku hîn digel me de ne. Ev rûke roja dawiyê ya Visit Zaxo e. Derencamên wê dê çi bin? Belê kak Jivan zor spas. Destxweşiyê li Kurdistan 24 dikim ku bûye sponserê dîdara geştyariya Sinûrî de serbixwe Zaxo. Bêguman çarçove û plan û bernameyê karnameya kabîne neya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û piştî ku Zaxo bûye îdareyeka serbixwe û silsileyeka proja û planeka poxt li sinûrê Îdara Serbixwe ya li ser astê sekterê geşt û guzarê hate ragihandin. Bi serperiştiya Serperişt Îdara Serbixwe ya Zaxo ku Zaxo li her li destpêkê li ser hemî sektere wekû tîm kar kiriye. Bo vê yekê jî derencam û amancê ku cihê timûha me ta radeyekê baş em gihiştîne. Hikmê ew giringiya Xwedî cenabê Serokê Hikûmetê Kak Mesrûr Barzanî her li destpêka kabînehê geştûguzar kiriye armanc, êdî Kurdistan pêtivî bi vî sekteriya roj bo rojê vejen û pêşveçûnê bi xwe bibînin. Çunkî tenya rêge li ber dest e ku em ê dibînin li ser astî cîhanê sekterê geştûguzar çûye çi qonaxê. Bo vê yekê ew projê hatine encamdan bi rastî Zaxo her li ser binyateka zanistî li jêrxaneka dirust rast û dirust ya tendurist geştûguzar çûye qonaxeka dî ya yanî bûye sembolek ku ev rûke dewletên eqlîmî hem Herêma Kurdistanê jî ku hem dewletên eqlîmî bi taybet welatê Iraqê ku danpêdanê bi wê yekê dikîn belê Zaxo çûye qonaxeka dî. Armanc û dîtina û ru'ya û dîtina cenabê Serokê Hikûmetê li ser sekterê geştûguzarê li Zaxo tête dîtin. Bo vê yekê jî Me ew piştî ew şoreşa avadaniyê ku bi taybet ez bêjim li ser sekterê geştûguzarê me viya evê yekê bikine çarçovekê de û weberhênanê di biwarê terwîc û teswîqê de bikin ku li qonaxa yekê li saha Iraqê û duwem li welatên erebî û înşallah di qonaxê dibê de hem li welatê Tirkiye û wekî dibêjin bakurê Kurdistanê em bişên rolekê baştir bigerînin û Zaxo bêxine di saha wan de ev kar û xizmetê têne kirin. Ji ber ez mebesta min jî ew e evê pêngav û bi Visit Zaxo çi hatiye nav gorapana geştyariya Zaxo rêkeftin hebîne di nava kompanyan de gel hikûmetê û îdareya serbixwe Zaxo bi taybetî jî geştyariyê ew kompaniyên ji derve dîtina wan çi bûye ji bo dahatî weberhênanên Zaxo. Ez dê me ser û xalê kak Jivan. Me şiûr pê yekî kir ku ev xizmeta tê te kirinê bi rastî jî cihê wê yekî ye em em bişên karê xwe bidine diyarkirin. Bi rêka evan dîdara êk ji wan projê ku li Zaxo hatiye ragihandinê vê zid Zaxo êk ji wan proja ew e ku dîdarên geştyarê bêne kirinê li gel ku pêşangayê di geştyarî. Ev dîdare Me pê baş bû ku em ewilî welatên şerîkatên Iraqî dawet bikin. Li gel serastekî bilind ku Wezîrê Rewşenbîrî û Geştûguzara Iraqî beşdar bû li duwênê birîkarê wezîrî. Yanî kesayetiyê ku karîger in li ser înana grûpên geştyarî ji layê ew kompaniyê destûr dayê. Pitir ji sih kompaniyê top em ê dibêjin li astê berz, li astekê baş li Iraqê beşdar in. Zêdebarî Pitir 40 kompaniyê me di navxweyê di Kurdistanê û di geliyê di Zaxo beşdar in. Me plan dariştiye. Di qonaxa bê de mifa wergirtin ji ev karê hatiye kirinê. Mifa wergirtin ji ew projeyê di Zaxo li Zaxo hatine encamdan ku projeyê stratejî ne bi rastî. Em bişên Zaxo bikine çarçoveyekê de êdî geştûguzara Zaxo geştûguzareka new'î, geştûguzareka ku pê te polînkirin plana me plana me de ew nîne ku em em jimara geştyarî bihejmêrin. Me divêtin dahatê geştûguzarî li Zaxo, dahatê geştyarî li Zaxo li asteyekê berz bitin. Bo yekê xelkê Zaxo, cîgcihên Zaxo, bingehên guzarîn Zaxo mifadar bi ji vê yekê. Ev dîdara sê rojê ev rûke roja domayî ke xweşhalî ve Pitir ji du demjimêran e kompaniyê geştyarî yê di Kurdistan û Iraqê dezgayên pêwendîdar di kombûnê de ne. Bo yekê hindek lêk tê gehiştin li ser babetê emnî, li ser babetê xizmetguzarî, li ser babetê alûgora geştyara. Ta radeyekî baş danîştin bi şêweyekî baş bi rê ve diçit. Ez bawer im derencamên ev dîdara sê rojî derencamêt îcabî ne û derencamêt dilxweşker in ku destpêkek bide ku em bişên li qonaxê bêt bikevine ser sîstemekî baş. Êdî em geştûguzara Herêma Kurdistanê û geştûguzara çunkî xweşhalî ve li Hewlêr û Silêmanî û li hemî wela bajêr û bajarkên Kurdistanê de beşdar in ku ev dîdare ne bi tenê ya Zaxo, dîdareka ya hemî Kurdistanê bi xwe ve digire. Tene ve ji xaleka dilxweşker e ku em dibînin înşallah derencamê di vê dîdarê de derencamê gelek Yani weke nav Visit Zaxo û vekirina dergehî dîdar bûye ji bo ku hemî li yek cih kom ve bin û Zaxo zêdetir binyasin. Visit Zaxo dê çi dî be? Xelkî vê bizanin ka çi dî heye Visit Zaxo? Visit Zaxo taban Bêguman Visit Zaxo projeyeke ku em ê dibînin li ev cîhana nû bûye şîareke gele pês, bûye ar hêmayeke pês. Li ber wê yekê me hez dikir ku em geştûgozara Zaxo di rêya Visit Zaxo de bi kar bînin ser astê çapemenî, ser astê sosyal medya, ser astê projeyên geştyarî. Visit Zaxo dê weket ku Zaxo biçite çarçovekê nîvdewletî de. Bi xweşhalî ve piştî ku em bêjin ew erk û projeyên kabîne nehê bi taybetî Îdara Serbixwe ya Zaxo roj bo rojê astê hatina geştyara li Zaxo ji layê kualîtiyê ve berev astekê baş diçit. Bo nimûne Li par sal û li ev sala yanî eve amaje dilxweşker in ku rêjeyeke baş geştyarên dewletên Xelîcê qesta Zaxo dikin. Wate dîtina Zaxo, ru'ya Zaxo bû kertê geştûguzarê ciyawaz e. Yanî em tişên bêjin xetewatê cerîana hatî navetin. Eger di çarçovê vê vê dîdarê de tişên bêjin pitir ji 95 sedê dîtina kompanya û dîtina af û avdên Iraq û Herêma Kurdistanê dîtinaka gelek îcabî bû ku belê Zaxo çûye qonaxeka dî li wê barê ne ku Zaxo di qonaxê dibê de gor ew planê di me heyîn. Em tişêne di çarçovê projê vê Zaxo de Zaxo bibine qonaxeka dî. Tamam. Ez behsa rakêşana du milyon geştyara bikim ji bo sala dahatî ku ev plana vi Zaxo weke li destpêkê hatiye behskirin. Te îmaje pê kir def me jimara renge gelek giring nebit. Yanê qazanca wê giringtir be ji bo xelkî ji bo hikûmetê jî. Ê jimare jî renge ji bo xelkî giring be wekî herêk bêt yanê renge wêneyekî sinapekî bigire ji bo cîhana ji derve gelek karîgerî hebit. Ji bo vê yekê hîn dê çi bikin yanê çi projeyê giring di rêkê de du milyon kes bêne Zaxo jimareyeke kêm nîne. Divê projeyê taybet hebin. Belê. Me îşaret pê da ku xwedî cenabê Serokê Hikûmetê ew plana dariştî bi şêweyeke giştî geşt û guzar biçite qonaxeke dî bi taybet ew malbendê ku ev rûke em dibînin vejene bi xwe ve dîtî Zaxo ye. Zaxo li destpêkê piştevaniya bi taybet a cenabê wî ku projê Kornîşê Zaxo gelek gelek yanî serinc rakêş bû dengvedaneke û rengvedaneke baş Xwe ve dît. Li dîv de weberhênenên biyanî, weberhênenên navxwî bi taybet yê di Zaxo rolekê baş geriya di sekterê taybet de rolek rolê xwe bigerînin. Yek ji armancê di me ew bûye ku hem dahatê geştyarî û hem jî rêjeya bêkariyê kêm bikin. Ev proje di hatîne encamdan. Ev proje bi rê ve ku em çaverê ne ta du salê dî ku plana me cêbecê bibitin pitir ji Çar otelê pêncestêre û bi dehan otelên çarstêr û projên stratejî li ser astê sekterê taybet di qonaxê cêbecêkirinê di qonaxê danûstandinê ne ku propozalê wan a Rêveberiya Giştî ya Weberhênê ne. Em ew ew karê li ber destê me ku em geşbîn in, sedased em geşbîn in ku Zaxo biçite qonaxeka dî ev ev rêjeya geştiyara nêzîkî du milyona bibidin. Li par sal yanî bi hemî salên berî nûke Zaxo 1120 ta 150 hezar e. Belê bi xweşhalî ve piştî bêguman ew xalên pasawanî hatine deynatinê bi emrê cenabê Serokê Hikûmetê li van du sala li par sal pitir ji 500 hezar geştyara qesta Zaxo kiriye. Ev sala ta manga şeş pitir ji nîv mil pitir ji. Zaxo awsa dê ête pêş û dengvedan û rengvedana wî ji bo geştyara Zaxo dê hebe demekê nizîk em bibînîn. Çi projeyên wisa yên zebela hene giring bin? Hem hem li ser ast hem li ser astê wekî dibêjin budceya Hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser astê kertê taybet belê qonaxa duya Kornêşî. Înşallah bêt meha siya sala bêtin dê bi dûmayî kêtin. Pitirî pitirî qonaxa yekê dê rengvedana xwe bide. Duwem qişla Zaxo berev qonaxê domayî projeyê geştûguzara ayînî hem li sinorê nahiya Rizgarî ku birayê me yê Êzîdî û Mesîhî di projeyê gelek stratejî li van du manga dê bi dûmayî kên û zêdebarî ew projên Ser astê sekterê taybet ku bi dehan proje di qonaxa cêbecêkirinê de nin. Ev hemî dê bine dê bêne egerekê pês ku geştûguzara Zaxo biçite qonaxekê. Ev rêja em behs lê dikin yanî ji milyonekê pitir geştyar qesta Zaxo bikin înşallah bêguman dê dê cêbecê bitin û kar û erkê li ber destê me û piştevaniya Xwedî cenabê Serokê Hikûmetê înşallah Zaxo berev astekê gelek baştir dê çit. Gelek spas bi rêz Çiya Emîn Rêveberê Geştûguzara Zaxo payeke rasta xwe ji Zaxo digel me dabûn. Spas bi we.